Hêzên Sûrîya Demokrat ewa Amerîka piştevanîya wan dikit pêşveçûnên berçav li taxên başûrê Reqe dikin. Karbidestên HSD ragihandin piranîya taxên başûrê Reqe bi piştevanîya balafirên Amerîka keftine bin kontrola hêzên wan û bi tenê 300 metr yêt man da digel hêzên li rojavaya Reqe pêşveçûnan dikin yek bigirin. Bi destxistina nod sedê ji başûrê bajêrî wê riya bi tenê ya Daişê bo çemê Firat bibirit. Wezîrê Derve yê Amerîka dibêjit şerê Reqe wekû şerê Musul wê dijwar û zehmet bit heta bête azadkirin. Over in Syria, we're assisting with the liberation of Raqqa. Eva karsaziya Daişê ye, firokên çavdêriyê ne li dema em derbazî Dir'iya bûn me girtîne. Ew van firoka bi kar tînin da cihên me aşkera bikin û ev bombe wan bi xwe dirust kirîne. Hevpeymaniya Nêvnetewî ewa bi rêberayetiya Amerîka piştevaniya hêzên Iraqê li Musul û hêzên HSD li Reqe dijî çekdarên Daişê dikit dibêjitin heman astengên Musul li Reqeş hene. Berdevkê hêzên hevbeşên Amerîka bo şerê dijî Daişê dibêjit digel astengan hêzên HSD pêşveçûnan dikin. It's fair to say that. Ya rast ew e tu bêjî şerê Reqa pitir weke şerê Rojhelata Musul e. Lê heman ew hevrikiyên li Musul hebûn li Reqa jî hene, weke otombêlên bombekirî û bikarînana sivîlan. Her wisa Generalê Amerîkî di bersiva pisyarekê li ser hejmara çekdarên Daişê di nav Reqe de dibêjit. We estimate less than. Em texmîn dikin kêmtir ji 2000 çekdaran li Reqa mabin. Çekdarên Daişê tektîkên şerî diguhorit û hewl didit bingehên stratejî bi hêrişên şev bi dest bixit. Lê ew hêrişe ji aliyê firokên hevpeymana dêne têkşikandin. الولاد حتى بالليل مشان ياخذوا المشفى لانه Vedizîna wan bi şevê ye da nexweşxaneyê bigirin ew cihekî stratejî ye bo Daişê û dixwazin vegerînin. Û hêzên hevpeymanan wan dikin armancê da nikaribin xwe vedizin û derbasî nexweşxanê bibin. صنع تبع داعش طيارات الكشف تبعن. Eva karsaziya Daişê ye, firokên çavdêriyê ne li dema em derbazî Dir'iya bûn me girtîne. Ew van firoka bi kar tînin da cihên me aşkera bikin û ev bombe wan bi xwe dirust kirîne. Tevî giraniya şerî sivîlên bajêra Reqe di rewşeka zor aloz û zehmet de dijîn. Rêxistiyên mafê mirova û ji wan rêxistiyên nûjdarên bêsinor dibêjin li gor çavkaniyên di nav Reqe de hejmareka zora xelkê asê maye û pêdivî bi alîkariyên saxlemiya lezgîn e. Ajansa Penaberên Netewên Yekgirtî nîgeraniya xwe li ser rewşa saxlemiya xelkê Reqe diyar kir û dibêjit xema sereke belavbûna nexweşiyên giran e di nav xelkê bajêrî de. Ku texmîn tê kirin di navbera 3 heta 50,000 sivîlan hêştan li deverên li bin kontrola çekdarên Daiş dimînin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.